Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanê Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Sorxîn li Efrîn re ye. Em destpêkê li hevala xwe nas bikin. Demê te xweş be heval, tu bi xêr hatî bernameya Sengera Rojava. Di serî de navê min Sorxîn Efrîn e. Di sala 2016 de tevlî bûm yanî beşdarî refên azadiyê bûm. Yanî wek jinekê wek milîtanekî hereketekî wisa da hîn wek jin wek rol tevgerandi. Yanî ser wê esasê beşdarbûnê min çêbû ji sekna jin, bandorbûna jin, di asta rola jin parastin. Mesela di her alî de fikrî de di asta jinê ku gihiştin asta zehmetî, zehmetî ku dihatin kişandin. Di roja me yê roja destpêkê civakê de heya roja me yê îro mirov dibîne di her alî de zehmetî ku ser tê kirin êşkence di her warî de. Yanî ser wê esasê beşdarbûna min çêbû û hîn bêtir wek jinekê ji Efrînê hîn bêtir rola xwe lîstin. Û wek hevalên jin rola wan ji xwe re esas girtin û wek jinekî ji Efrînê hîn bêtir layiqî seknê hevalên şehîd ê ku di Efrînê û her çar parçeyê Kurdistanê ê ku di zor û zehmetiyê de derbas dibin. Belê ev Sorxîn wek tê zanîn ku jin û parastin mijarekî herî girîng di nava parastinê de tê nîqaşkirin û her tim hezretiyê wê, pîlanameyê wê û Her wiha jin çawa parastina axa xwe bike bi vê awayî tev digere. Lê belê em dixwazin hûn wek şervanên YPJ'ê hûn çawa parastina gel dikin, di heman demê de di aliyê parastin de bi taybet wek jin hûn bi çi rolê radibin û hûn çawa hezretiyên vê yekê dikin? Niha di serî de wek jin parastin di roja me yê destpêkê de heya roja me yê îro mirov dikare bêje ewqa zor û zehmetiyê ku ser jin tê kirin ama di aliyekê de jin mirov dibîne ku rastî jî bi sekna xwe bi hêza xwe ewqas mirov dibîne ku hêza jin nayê diyarkirin îrada wê tê şikandin ji ber di roja me yê civakê destpêkê de jî wisa ye tu dibînî ku jin Nezan dîtin, kole dîtin, her warî de piçûk dîtin. Ama kêleke wê jî serhildana jin bi meşa xwe, bi dengê xwe, yanî bi îrada xwe, bi fikra xwe yanî her tim parastina xwe dike û heya roja me yê îro jî di alî şer de ji ber tu di roja me yê îro de tê meyzekirin heya çavekî wisa piçûk di nav civakê de jî wisa tê meyzekirin ku jin nikare şer bike, jin nikare xwe biparêze. Jin tenê ji bo civakê, jinekî kûle, jinekî wisa piçûk, her çavekî wisa tê meyzekirin. Ama di roja me yê îro de ji ber ji ber fikr û felsefeyê Rêber Apo hêj ku jin rastî xwe bibînê, sekna xwe bibînê, îrada xwe bibînê, fikra xwe yî ku ewqas cîhan da belavkirin bibînê. Yanî bi sayê fikr û felsefeyê Rêber Apo jin gihîşt rojekî wisa him xwe azad hîs bike di her alî de. Ji ber di rastî jî di civakê de bandorek xwe heye. Jin her xwe wisa ew taybetî jin e, her bin bandorê hinek tişt mayîn. Ama rastî bi saya Rêber Apo û bi fikra wê em gihiştin rojekî wisa em xwe nas bikin, îrada xwe, fikra xwe, hêza xwe. Mirov çawa şer bike rastî jî ji ber her wisa dihat mêzekir nikare şer bike. Ama bi hereketa jin dema mirov beşdar dibe mirov her tiştî de xwe nas dike. Mirov çawa tevbigere wekî jinê gihiştin serê çiya, şerkirin, îrade. Ji ber dagirkerî her dibêje tiştê ku mirov destpêkê tune bike fikr û felsefe seroketiyê ama bi hêza jin bi îradayê jin tu car nayê tunekirin bila dijmin bizane bêjî ku mirov çi dike bila bibe ama wê her tim rola jin sekna jin wê vê jiyanê biparêzê û wek jin xwe biparêzê her çiqas şer bike wê rola xwe bide diyarkirin û wê diyar bibe bi sayên hevalên şehîd bi keda ku hatî dayîn. Xwedî li kedê hevalên şehîd derketin an de fikrên heval ên şehîd parastin, xwe parastin. Ji bo mirov bibîne ku rol çawa bide nîşandan ku dijmin bizanibe jin ne zeîf e, jin ne kûle ye. Ji ber wisa tê meyzekirin jin nikare bibe esker an de nikare şer bike. Ji ber jin her kûle ye, her bin zilm û zehmetî hatî dîtin. Di roja destpêkê şera Efrînê heya rojê me yên destpêkê û her şerî de. Jin çavekî piçûk, îşkenceyek ku jin hatî kirin, Şengalê ewqas êrîşek ku li ser jin hat kirin, jin gihîşte asta her aliyê de destdirêjî. Ama rixmê wê berxwedaniya jin bi xwe parastin, bi fikra xwe, bi sekna xwe ew kula xwe qebûl nekir, ew xwe destdirêjî ku li ser hat kirin, ev tişt red kir û tu carî qebûl nekir li ser xwe. Bi her alî de bi fikrê xwe, bi her tiştî yanî gihîşte astê ku yanî arta yanî bi serhildanê xwe, bi meşa xwe, bi her tiştî jin hêza xwe da diyarkirin. Belê heval Sûrxîn, bi taybetî di şoreşa Rojava de em dibêjin şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Lê belê jin yan jî mirov kare bêje hêza YPG'ê çawa xwe da îspatkirin, çawa roleke mezin di şerên çeteyên DAIŞ'ê de rabû? Mesela di roja me di destpêkê şoreşa Rojava de hat destpêkirin. Yanî min di serê de jî got rastî jî li beramberê dijminekî şerkirin her tim jin wek YPJ hate tunekirin û wisa biçûk lê hat meyzekirin YPJ nikare şer bike YPJ rola wê nîne ama dosta demê mirov lê meyze dike rastî jî rastî jî rola YPJ rolekî ne wisa hêsan e rolekî ewqas cîhan da hejandin. Ji ber rastî jî min digot yanî bi sayê fikir û felsefê Rêber Apo yanî rastî jî rola YPJ yanî çû mirov bêje yanî rastî jî cîhan da hejandin ama di meyze dike hemla da di pêvajoyên şer de ewqas îşkence ku hat kirin rastî jî rola YPJ hat lîstin. Herî zêde di kîjan şerê de bi nav û deng bû? Yanî herê zêde mirov bêje rola jinê ku destpêkê hat diyarkirin mirov bêje rastî di şerê Kobanê de yanî xwe da pêş alî xwe parastin alî rol lîstin û heya rojê me îro serî çiya de ewqas berxwedanî rola jin di her warî de mînaka wê serhildanê wê yanî rastî mirov dibînê di him di şerê Kobanê û serê çiya de Mesela sekna jin li beremberî her tiştî ber xwe da. Ji ber tu mêze dike ewqas kîmyasal, ewqas tiştê ku ser jinê tê kirin bi giştî ve wek hereketa yê ca ser û YPJ mirov dibîne rastî jin kişan warî di xwe diparêze bi îrada xwe. Yanî herî zêde de ev rol hat pêşxistin. Herî demê dawiyê serê çiya rola wê hat diyarkirin ku rastî jî jin xwe diparêze, jin rola xwe dilîzê. Jin herî zêde di alî min got ya tekoşînê de. Di alî berxwedaniyê de mesela ji xwe re destdirêjiyê dijmin li ser axa xwe qebûl nekir. Herî zêde jî mesela min got jî herî zêde bi fikr û felsefeya ser fikrê Rêber Apo hêşt ku jin rastî jî sekna xwe bibîne û xwe biparêze jî. Ji ber di roja me yê îro de dibînê mesela ewqas fikir hat dayîn jiyan ji bo jin hat afirandin û artêşbûna jin Hat îlankirin di serê çiya de bi giştî jî astekê xweparastin li bereberê dijmin. Ji ber bi rastî jî destpêkê di alî nezantî an de em bêjin di alî pîvan de an de em bêjin wek giştî civakê de heyê roja me îro rastî jî bi fikr û felsefeyê Rêber Apo bû mirov vê rastî bêje û heyê roja me îro jî mesela mirov bêje tekoşîna jin hevalên şehîd ê ku li kelek me gihiştin astekê Ew hêj ku hêrs ku li beramberî dijmin bê kirin û hem parastinê wê bê nîşandan. Heva Sorxin tu wek endamekî YPJ dema tu nû tevlî bûyî te gavên destpêkê di nava rêxistinê de cihê xwe girt tiştê ku yekem balê te kişand çi bû? Yan jî tiştê ku herî zêde di balê te de maye û heya niha di balê te de hatî rûşikandin çi bû? Hîn em dixwazin li wî jî guhdar bikin ji te. Di serî de destpêkê berdarbûna min ê ku tevgera jin re hat çêkirin. Mesela tiştê ku herî zêde ser min bandor kir rastî seknê hevalê jin bû. Ji ber bîre bîr min min wan dema wan didît rastî pîvan seknek ji ber rastî civakê de ev sekn hinek tişt min re nehat qebûl kirin. Ama dema ku beşdarbûna min çêbû tiştê ku bala min kir sekin bû di alî şer de di alî fikrê felsefê seroketî bû. Mesela taybetî di alî jin de mesela dema mirov tevlî jiyanê dibe Mesela her tiştek ku heyî niha balê min de mayê hevaltiya ku di vir de tê meşandin. Mesela bi sayê fikir û felsefeyê Rêber Apo Rêber Apo ew hevaltiyek xurt di vir de tê meşandin. Heyî niha ji balê min de mayê rastî jiyanekî wisa xwe re hilbijartin riyekî wisa wekî ber bi azadiyê ve wek jin. Heyî niha jî ser vê fikrê mesela ji xwe re hildibijêrim. Xwedê kedê hevala derketin ji ber mirov dibîne li jiyanekî wisa ewqas ked tê dayîn, ewqas xwîn tê rijandin. Anda ew xwe kedê seroketî tê dayîn. Yanî ev herî zêde barê me de ye sekin, sekna jin di şer de îrada wê ew xwe îşkence ser xwe nayê qebûlkirin di her alî de. Tiştê ku herî zêde ji xwe re esas digirim ev e. Niha di destpêkê de yanî wek şer mirov bîne ser ziman yanî rastî jî hevalê ku kêlek me yanî bîrebîr mînakê xwe dane an de hatine ser ziman him hevalên ku rastî gihiştine asta şehadetê û heyna hindek heval jiyan dikin rastî jî tiştê ku anîn li ser ziman. Mesen mûrt kir navê wan bide. Herî dawiyê dîtina min bi heval Zîn re hat çêkirin. Rastî jî sekna heval Zîn asta şer de mayîn li beramberî wê kîmyasalê ku hatî Têkoşînek dayê raberkirin rastî jî ji bo mirov him mînak him wek jin hîn bêtir îrade rastî jî dema dihat behskirin ew qas berxwedanê ku li hember dijmin hatî kirin yanî rastî jî dijmin ama ruxmê wê jî dev jê bernedabû rastî heya astekê de jî dabû pey ama rastî ji bo min mînak mesela sekne heval bi rojane ew qas bêtîbûn bê bê xwarin. Yanî dor de te diyar kin jin sekna xwe çiqas diparêzê, pîvana xwe çiqas diparêzê. An de berxwedanî çiqas dide nîşandan ku bi sayê fikr û felsefeya Rêber Apo tenê mabê se wê xwedî wê jiyanê derbikeve. Yanî rastî dema dihat behskirin yanî çawa hîsekî rastî pir cuda bû. Yanî heya rojane jî gihîşt asta ereziyê jî mabû ew heval. Ama heya niha jî wek dibên şehîdên nemir heta niha jî heval li ser piya ye û wê tekoşînê dike û berxwedanê xwe jî dê meşandin. Rastî demê hat behskirin însan hem ji bo xwe wek hêrsekê li beremberî dijmin tê girtin û ew qasî dijmin li ser hêza jin û tekoşîna jin êrîşek ku didê meşandin kelek wê jî ew qas berxwedîn ama dijmin her wisa meyze dike ku Bi teknîka xwe an de ji ber dijmin tenê bi teknîka xwe xwe hêz digire ama nizanê ku ême tenê ême fikra me ye felsefa me ji bo me esas e ama tenê bi teknîka xwe li ser me dide mejandin ku wê me tune bike ama ev ne wisa ye rastî jî mirov bikev kirahiyê wê mirov dibîne rastî jî yanî bi seknê hevala fedayîtiya wan mirov dibîne ku rastî tekoşîna me ne teknîkî ye an de em bêjin tiştekî wisa hêsan e. Mirov dibîne ew qas rojane hevalên me ku digihîjin asta fedayîtiyê, ew qas rol, ew qas misyon tê meşandin. Lê li beramberî vê jî ji bo mirov yanî rolekî hîn bêtir bide parastin an de bide nîşandin ev seknekî xurt rastî jî ku mirov bide raberkirin. Mesela destpêkê alî jin de di roja me yê civakê hê roja me yê civak wisa destpêkê meyze dike. Jin tenê Mirov bêje şer dike, hindek alî dosa derdiket ama dema mirov dikeve kurahî wê jin bi pirdoziya xwe, bi sekna xwe, bi tevlîbûna xwe ji ber rastî rola jin ne wisa rolekî tu bêje hêsan e wisa tê naskirin. Ji ber wisa çavek tê mêzekirin jin tenê wek eskerekî wek ama jin ew xwe rola xwe di artêşbûnê de dilîze rastî ji roja me giştî rojek îro wisa Heta gişt asta fedayîtiyê ewqa rol misyon hat nîşandan, ewqa hevalên ku berxwedanî hat meşandin, asta fermandardî de rol hat lîstin. Yanî wek kesayet mirov wisa lê meyze dike, ewqa hevalên ku fedayî derketin rastî jî gihîştin asta şehadetê. Jin di her alî de xort e rastî jî. An dem bêjin alî birdozî de, alî her alî de mirov çavekî wisa meyze dike. Niha destpêkê de wek rola jin YPJ û di roja me îro di jiyanê de mirov dibîne ewqas rolê ku cîhanê de hene wek jin ama nayên yansetmekirin ama wek jin YPJ di roja îro de mirov dikare bêje mesela şerê gelê şoreşgerî de mînak mirov di wê demê de dest pê bike rola Helebê ewqas hate destpêkirin dor de hat listin heya roja me îro mesela mirov pir dikare mînaka bîne ser ziman. Mirov dibîne mesela wek jin bi fikra xwe, bi jiyanê, bi perwerda xwe. Mesela her alî de jin li pêş e û her dem tê yansitmekirin. Mesela wek min anî ser ziman ya di roja mesela îro de ewqas di alî perwerda de, di alî fededî de. Mesela rastî ji mirov dema jiyanê ku YPJ meyze dike di alî kar de, di alî tevlîbûnê de. Ewqas beşdarbûn. Demek rastî jî jin li ser xwe nayê qebûlkirin ew koletî, ew îşkenceyê ku ser tê kirin. Di roja ku îro demê mirov dibîne beşdarbûnê ji bo jiyanê tê kirin. Yanî mirov bêje jiyane rojane tê diyarkirin zaten perwerda me ye perwerdeyê ku esker ewqas ji bo jin xurtkirin ewqas tê dîtin. Ber a rastî jî ew jî sekneke ew jî roleke YPJ bi sekna xwe bi fikra xwe bi her alî de. Yanî rûxmî ku her yek yanî her yek ji netewekê yek ereb e yek suryan e yek ermen e yek tirk e yek kurd e her yek ji netewekê ne lê belê vana hemû dema li gel hev kom dibin tu dibêjî yek ruh e. Bi rastî jî mirov vê di çavê YPJ de dibîne wek hêz yanî û wek hevaltî yanî tiştê ku we kom dike hevaltî ye tiştê ku we dide hezkirin hevaltî ye ji ber tiştekî pir însana matmayî dike. Na di nav civakê de heger du netew bin kelek hevdu jiyan bikin belkî zêde nikabin hevdu bikin. Ji ber gelek nakokî navberê wan de diçin tên. Ama di nav rêxistinê yan nav şoreşa me de tiştekî wisa nîne yanî her kes yek e. Her kes bi hev re yek rih û yek dil e yanî. Ênî te ji anî ser ziman rastiya ev rastiyek mirov dibîne ênî roja îro di wek heve jî ew qas netew li gel hev ev jî sekneke rastî jî hevaltiya xurt e. Dihêle ku mirov ser piya bisekine rastî jî ew qas netew li gel hev ev jî rehek dide diyarkirin wek heve jî. Di roja îro civak di mêze dike du netew bên gel hev de ew jî astengî dide diyarkirin. Ama wek YPJ rastî jî hişt ku bi Bi ewqas hêjmar, ewqas netew wek artêşek rastî jî heya roja me îro berxwedaniya xwe, bi sekna xwe, bi rêyan perwerdeyê, bi fikr û felsefeyê serokatî Serok Apo hişt ku rastî jî sekna jin wek rol, wek YPJ derxa xwe jiyanê bide, ewqas cîhan da hejandin. Ev jî pîvanek rastî jî bi fikr û felsefeyê seroketî, bi sayê hevalên fedayî rastî jî wek hevalên jin her alî de. Ev jî hişt ku ev netew giştî bên fikr û felsefeyê Rêber Apo ji xwe re esas bigire û heya roja me yê îro jî tu meyze dike tu her alî netew de ama bûye yek rih. Ê rastî jî ev jî ê rastî jî pîvaneke sekineke wek jin. Belê ev li Surxinê dawî de heger gotinê te ji bo hemû guhdarvanan hebe kesên ku îro me guhdar dikin him li serê çiya him li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Başûrê û Rojhilatê Kurdistanê gotinê te hebe tu dikarî ji rêhevalên xwe re bêjî. Herê dawiyê tiştê ku mirov sereke bîne ser ziman rastî ji di roja îro de wek jin ê tiştê ku herê esas hemî hevalên ku deng digirin destpêkê wek hevalên jin wek sekna roja me îro herê zêde di alî berxwedanî de di alî îrade de hîn bêtir tiştê ku bê xwestin her alî de mirov li beramberî dijmin vî tiştî ji xwe re qebûl neke. Û her warî de tiştê ku mirov bê xwestin mirov wê bike jî. Mirov bibe fedayê Serok Apo, fedayê vê jiyanê. Ji ber di roja îro de ewqas tê diyarkirin ku ewqas şer, ewqas her alî de ser me tê meşandin. Ama li kelek wê jî wê her berxwedanî pê bê kirin û îrade wê her tim xurt bê û fikra me jî her tim xurt bê û em teslîmiyetê tu carî qebûl nakin wek sekna jin. Piştî vê dibêjim û silav û hezkirinê xweş hemî hevalên ku deng digirin ji wan re dişînim. Belê ev li Sirxên em gelek spasiyê te dikin ji bo hemû nirxandinên te yên wisa giranbiha em gelek spas dikin. Belê ku dervanê dengê gel bi heva Surxên re em gihîştin dawiya xeleka xwe heya hefteyeke din û mijareke din bibîne di nava xêr û xweşiyê de dem baş.